Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanek yan em bêjîn çend kesan a bo wê yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin ku mêvanê me yê rojê yê şareza û girêdayî bîtin bi wê giftûgoya ku rojê tête kirin. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya mamosta û hunermendê zor berêz Se'dî Birîfkanî Sînarêst anehiya Xwedê ev rû ke dê babetê me ew bîtin rolê sînaryoyê di drama û sînemayê de erê sînaryo kîş beşê sînarêst Sînarêst kîj beşê em bêjîn yê van karêt hunerî ye. Erê sînaryo it şêtin çi biketin it nava hunerê em bêjîn yê TVyê de yan yê dramayê de. Erê me çend mifa iş teknolojî û pêşkeftina vî serdemî wergirtiye. Erê hizrên me çend evên ku hatîne em bêjîn darêtin it gel hizrên vî wextî ne û hizrên ew in ku karekê can li ser bête kirin û karekê di heman dem de yê mifadar û yê kurdî jî bîtin. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va an heya Xwedê dêş mamosta Se'dî hêne kirin. Hînên hêja û berêz jî şên bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar, hîn şên peywendiyê bi me bikin û rastewxwe her pirsyareke hewe hebî sebaret babetî hîn şên bi gehîne me û dê mêvanê me yê berêz jî an heya Xwedê bersivê li ser didin. Mamosta Se'dî destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrûke bo êvara Badînan. Zor zor spas. Zor zor spas. Mamosta cenabê te wekû sînarêst heker destpêkê tu pênaseyekê bide ser sînaryoyê dê bêjî sînaryo kîj beşê dramayê ye yê sînemayê ye yê şanoyê ye yê hunerê em bêjîn zarvekirinê bi giştî kîj beş e? Belki em ew bidayetê behsî yani bideyne niyasîn em senaryo gelek gelek wextê bijin pênaseyê tên ya hemiye ez dibînim nêzîktir bo bo têgehiştinê ew e ku tu çîrokekê bi rêka wêna binivîsî. Çîroke bi rêka wêneyê tê te nivîsîn yani tu wêneyê dinivîsî wextê tu tê wesfa dîmenî dike ka dê çi tê de çêbîtin dê çawa Ew akterê tê de an ew karakterê tê de çawa diên û çin û dê çi bêjin û dê action û reactionê tu çi ne. Dibêjinê yanî wextê dibêjin tu çîrokê bi wêna dinivîsî ev e wêne ne. Çunku dîmayê dê bîte wêne dê çite ser televîzyonan dê çite ser şaşa sînemayê de xelkê bibînîtin. Siyara te jî cenabê te te gotî kîj beşeş ji karê an dê bêjin dramayê an Sînemayê çunku şanoyê nabijinê sînaryo dibijinê deqê şanoyê çunku hêşta yê mecalê edebî de yanî ne mecalekê feniyê yê nivîsînê çunku tu heke tu şanogeriyê bigirî ya nivîsiya ya çapkirî bêjin tu şî bixînî dê têgehî wek wek yanî kesanekê yanî ku bes kitêba dixînî ne ku îla biçî te ser televîzyonê tu şî Têbgehê ka ev şanogeriyê çi bi belê sînaryo heke tu bi dev kesekê yanî karê karê wî nebît ku di berhemhênana sînemayê de an televîzyonê de tênagehît ev ev çîroke yanî wekî şanoyê tênagehît lewa ew dibijinê deqê şanoyê ev e jî sînaryoyê di filmî ne an sînaryoya dramayê ye. Zor. Bi îngilîzî ez dê bo te bêjim dewletê ji derve dibêjine sînaryoyê blueprint. Blueprint yanî ev xerîtat esasî nîn wextê em bo xanî didanîn. Ew blueprint e yanî sînaryo blueprint e yanî wextê ez wek sînaryo nivîs tu derhênerî ez dê bo te xerîta esasî danim ka dê çawa şol kê. Yanî tu diçî hinek endazyarekî dibêjî yê min 200 metrê teyn an min 300 metrê teyn belê nexşekê dê bo min divêt bo min hosa û hosa çêke mesela tu dê wek derhêner an wek kompanyaka berhemênayê dibêjî min filmeke action divêtin. Min divêt hosa bît hosa bît şolê sînarêstê wekî şolê wî endazyarî ew ê vê Xanî bo te parçe parçe dike dikete meselen du jûr û îstiqbalek û holek û meselen cihê zadlênanê tiştê tosa. Ev blueprint e ew şûlê sînarîstî ye wextê esasî fikrê didanîtin ew esasî wextê dibêjin şêwê yê yê destpêkê yê filmî an yê dramayê ew didanîtin. Piştî hingî çine wextê dibêjin pêngavê dî de çine nik berhemhênanê çine destê derhênerî de û ektera tînin û dikene drama û dikene sînema. Belê. Heger em bêjîn sînaryo nebî. Îran heker hebît û ya lawaz bît. Di wî demî de heker nebît û heker hebît jî ya lawaz bît. Di wî demî de çi li wî karê em bêjîn yê sînemayê yan yê dramayê têtin. Lawaz bît, kêt axir heta dîmahîk nefes hilkêşan çi lê têtin. Em bêjîn nebît yanî ku nebît naçêbît kar pirêve naçîtin heke xwe heke wextê dibêjin yanî kaxezek gir bît û hinde ew dî bi xwe nivîsî bin hinde noqta danabin ku dê çi ken an çi nakin divêt planek hebît û sînaryo planeka ya geleka bi tefsîl e wextê dibêjin hemî tiştê tê de ku dê çi ken û dê çi bêjin heke ya lawaz bîtin kar hemî dê lawaz bît wextê tu tê hema heto hesab ke esasê xanî heke te Yanî te baş nedana an meselen dîwarê tu sist bûn, xanî hemî dê sist bîtin an îhtîmala bikevîtin, îhtîmala xirab bîtin. Divêtin esasî eve jî iş iş wextê dibêjin iş îxtîsasê tê. Tu nevêtin herêk hema bêjî wellahî ez dê sînaryoyê nivîsim. Evê evê evî karê jî westeyanek pê divêtin wextê dibêjin tu di ber re biçî tu piçek têgehiştin te di hinde theqafa am da hebîtin, te di ilm nefs da hebîtin, te di ilm îctîma de te ev ev têgehiştine hebin da bişê karektera tehlîl key. Û bike wextê dibêjin ev ev nivîsîne de careka dî bîte karekterek miqabilî kamêrê xelk yanî pê wextê bêjin pê pê muteesir bît an an tesîrek li xelkî bike dibgehtê. Vêca ji her du ew carê te got te got heke nebît heke lawaz bît et wext yanî et et wext em bêjîn et qiyasata de qiyasata dirist her du naçêbît çêbin. An nebît an lawaz bît belê wextê nebît Lawaz bî tişt nebînê çêtir e ku em bo bo wez'ê xwe çêdibîn. Îhtîmala meselen derhêner tiştekî ser zêde ket an ekterek bêt pişek tiştekî ser zêde ket. Vêca xwezî em hez dikin lawaz bin û ne ku nebin jî yanî ema çêtir e bo me xwezî ew. Zor can e. Mamosta derhêner û ekter divêtin çend digel sînaryoyê bijît bo yekî ew merema sînarêstî nivêsay ew tiştê wî viyay bigehînîtin bigehî dirustahî yanî ne tenê hema Em bêjîn meşhedek dav min ez ekterek im, min ew meşhede kir û ez çûm. Xilas. Vê çend ez digel wî meşhedî bijîm, vêt ew derhênere çend digel wî meşhedî bijît, ew kamêremane çend bişêtin yanî yê ektîv bît bo wê yekê namek, tiştekî bigehînîtim diristayî. Ew fikra sînarêstî danayî diristahî bigehît. Çimku cenabê te sînarêst e belku hindek kar kirbin wekî wekî te jî hatbine xwendin û hatbine gotin. Bes tu yê jê razî nê bijî ew tumuha min viyayî ew wecihê min viyayî bigehînît ne ev e bû. Bi rastî em em wextê dibêjin karê heke dramayê bît yanî sînemayê bît karekê yanî yê harîkariyê yê tîm e. Naçê bît em em wextê tiştekî çêdikin ez ferz dikim ser wa bijîm me derhênerî divêt şoliya hosa bît an divêt Min divêtin hosa bigehîtin an hosa çunku heddê min şolê min ew e ez şolê xwe binvîsim wek kaxez wek sînaryo bi deme derhênerî. Wî wextî ez ez guhorînek tiştek hebît heke bêjne min ku ez biguhorim wek sînarîst ez şêm wa biguhorim heke ne heqê min nîne ez bêjime wellahî negehişt an çunku ev e waqe e wextê te derhênerê zîrek nebin te ekterê zîrek nebin Ez neşêm bêjim wellahî hingo wekî min viya neyîne an ez derkevim meselen bêjim dilê min nîne. Bes wî haletî lawazî bû kê dê zivrît yanî wê gavê lawazî dê bû te jî zivrît lawazî dê bû hemî karî zivrît çawa hîn wekû tîm dê gelê kar ken serferazî bû dê bû hemiya bît wisa wî haletî de em bêjîn wekû tîm jî dê lawazî jî bû hemiya bîtin. Xelk wî wextî nizanît sînaryo ya baş bû an ya baş nebû çunku ew netîca gehiştiye wî ew bêjin dîmahiyê gehiştiye wî ya lawaz bû. Heke ya baş bû îhtîmala gelek derhênerî tên zîrek in dê sînaryoya piçeka bêjin hindek kêmasî û tiştê de min dê girîtin dê dê gelek hêztir lê ket û dê gelek baştir gehîn te xelkî. Mica boç ez bêjime te karekê yê tîm pêk ve şol ketin yanî wextê bêjin grûp hemî pêk ve şol ket. Wextê meselen dramayê şol dikin proveyek ayê dibêjin prova rîniştinê an prova tawle dibêjin ser mêzê derînin. Teqrîben 10 rojeka 15 rojeka dirînin prova bes bi xwendinê dikin. Derhênerê li wêrê, nivîserê li wêrê dirînin. Meselen em akterîn dibêjin tu dê dewrê xwe xînî, ez ê dewrê xwe bi edaeka ew dî xînim. Hemî defêk. Defêk belê e. Wê gavê dê dê şê guherîna kê dibêje nivîserî dibêje sînarîstî tu çi dibêjî em vêrê wisa biguherin çunku herekî jî têgehiştina xwe ya hey, evdiya xwe ya hey, zanîna xwe ya, şarezaya xwe ya hey. Em şên guherîna bikin û bigehîne heleke ew ji hemî evdiya çêtir e. Çem an wan qane kem an ew min qane kem ku ev guherîne hosa çêtir e an ez bijim wan ne divêt hosa bê ji ber vêrê. Îhtîmala wê negehişt bine wa xeleka wê dixînin ku bizanin dê çi lê. Divê zarûriye pêk ve şol kin. Da bişên bigehine netîceyekê wisa ku xelk ji wa razî bît û tiştekê berkeftî pêşkêş kin. Mamosta Se'dî li vêrê çawa ye? Yanî waqi'ê jiyana me de li vêrê, li bajêrê me, li Herêma Kurdistanê wekî cenabê te dibêjîtin hîn hemî li ser mêzeyekê dirûyn nexarê ku tu hemî wisa ev ev nivêsanê hîn hinde şev û roja pêve diwastîn hemî gelek bixwînin bo yekê tiştekê baştir, tiştekê em bêjîn herî baş Lê bi derkevîtiyan her êkî dê xwe wergirîtin û çî ti serê xwe xwînît ka dê çawa bîtin. Û dîmayê ne şert e texyîr jî tê de bête kirin. Xwezî texyîr hat wanekirin bi şêweyekê ku ku yanî. Xizmet kiriba. Xizmet kiriba. Hindek yanî ne ku bes di karî de em em yê ti me ye ez dibêjim yê dihok hema her êkê di cîhaneka xwe de dijîtin. Herêk di alemeka xeyalî de jî te û hemî tişt e û yanî ji xwe nagirin gelek cara em va tişta hemî ama bê beramber bo ew dî dikin pêşkêş dikin yanî hevalek bî telefonê bike min filan tiştê hey dê şey harî min key an meselen filan tiştî çi lê bikem me hevalê te navê te nabêjim belê gelek yanî wextiya xwe diêxine ser me em em nîşa didin belê ev ev ruhe eva eva Pêk ve şol dikin hema li dev me bi xwe nîne bi hemî mecala ve ne ku bes mecalê yanî bijîn yê hunerî bî tanî bi hemî kara em em nabîne du nabine yek. Heke em nîv saetê gelek şolekê birînîn piştî nîv saetê dê dê rabîne yek ku dê şerî kên. E em şexsiyeta me ferq e belê vî new'ê karî divêtin divêt wextê bijîn harîkarî pêk ve şolkirinek tê de hebîtin nîne ez ez derhêner im ez radim sînaryoyê dinivîsim. Ez radibim wellahî hindeca ekteriyê jî diket ba ka dê çawa wextê dibêjin dîtina te bo filmî bo dîmenî çawa dê çêkê heke tu pişt kamîrê nebî heke ew ekterê digel te an pişt backgroundê te xeletiyek çêbû û tu yê li muqabilî kamîrê tu nabînî dê çawa çawa dirist şûl key an dê nivîsît ew bi xwe dê ka tiştekî di serê wî de dê înî dinivîsît ne ew sînaryo gelek gelek derhênerê di me yê di vêrê ez zanim yanî ekterê tu sînaryoyê locationî dibîn wextê çine taswîr çawa çêdibît. Yani ne ku tirginin û ne ku denevê bixînît û ne ku ne hindek ji xwe diçine ew diyê dibêjte tu dê hokê hokê dê ho bêjî. Law wekî ew diyekî derkevît wekî babaxayekî hema dê derkevît bêjî tu çî bê îhsas bê eda bê ew dî nagehî te. Yani nagehî te. Nagehî te bînerî. Zor can. Cenabê te nabînîtin ev gelêk nerûniştine yan ev lêk tê negehiştine bibine eger ku Hunerê dramayê yan em bêjîn yê sînemayê pêş nekevîtin. Madem em gelêk nerûnîn, madem em ew nebîn nîv saetê gelêk bijîn heqîqet. Ew kê ez dramayê meselen serkêşeka aîlî çêkem heqîqet viya bît ez tê de bijîm heta ez bihînim. Madem em wisa gelêk nejîn padê çawa em dramayeka bi hêz bo xelkî bîne derê. Bibûre min dirêj kir jî bes gelek welatên hey mamosta evrûkeyê bi karên sînemayî dijîn. Heqîqet yanî bawer bike ewa hizira gelek dahatên naftê û wan gûmirka wan heta dîmayê vê nîne. Yê bi dramayê dijîn. Yanî hemî hêza xwe ya dane ser dramayê. Ektere, derhênere, sînarêst e, kamêreman e, montêr e, heta dîmayê firoştine dewleta. Rast. Yanî Sûriyê yanî fetra pêşkeftî dramayê Sûrî bo 150 milyon dolara hate firotin salê. Yanî mîzaniyeka mezin e. 150 milyon dolar ne kêm e. Tu êk bi war de meselen tu bo dewleta xwe bînî. An tu xwe heke tu tu hesab nake meselen derhênerî hinde parê welgirtî. Derhêner meselen ev parê welgirît dê bo xelkî jî çît. Çunku wî jî iltîzamat dê ser diçît kirya xwe de diçît mesela filan tiştî kirî sîkê Muhim hata welatê wî de tebîî Belê ew para hata tê de belê edil dît sîkê de dê sîkê jî pêş êxît. Belê Yani min gote de ev diya me kêşa me û arîşa me berî sînemayê berî dramayê berî va ew diyayê dest pê kirî. Yani tiştekî îctîmaî esasî ye divêt ev tişte bêne guhartin de hemî mecalî dî diye li bêne guhartin. Û em sanahî têne guhartin bes heke inyet hebî çunku me hemî tiştê diyê hey me yani cehilê me şiyanê teyn me pareyê teyn elhemdullah. Hizrê başê te, çîrokê derece Niyeta me em dilê xwe safî kên gelek şûl kên bê bê çunku wextê min gotiye de nayê te kirin şûl tu bi tenê bişê filmekî çêkê. An tu neşê bi tenê dramakê îla ez û tu hevalê min û yêdî û misewir û êdî bêne harî me. Zor can e. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û dê vegerîne me. Kî digel me bû? Sor çî digel me bû? Kerem ke kakê berêz. Alo. Alo. Kak Sorçî heker kerem key. Em mînne li hîviyayê ku du çi bikin kak Sorçî? Dem baş. Baştir ser çavê min kerem ke. Alo. Kerem ke kak Sorçî em digel te ne. Dem baş. Baştir se serê min. Bes çek dengê televizyona xwe kêm ke ker eziyet nebît. Nizanim hate birîn. Belê. Mamosta heker em bêjîn yê wekû cenabê te dema sînaryoyekê nivêsîtin û dite bi derhênerekê. Çenda fer e, çenda zirûrî û giring e ku ew derhêner heta axir em bêjîn herf û kelîme peyv li dîf wî deqî biçît ew ê te nivêsayî. Çenda giring e ew texîra tê de neketin ji rasta serê xwe. Heker hate kirin jî agehdariya Sînarêstî pê ve bîtin yanî bêşte te were em dê vê texîrê kîn min pê baş e hû bikeyne yanî ne şert e dîmahîkê de tiştek bête gorîn ew mena û ew fikra ku cenabê te dana yan her sînarêstekê dî fe'len hemî bête şêlandin û bêjî ber avê de çû ew nama ku te jî viyay negehîdin sebebê çi ku derhêner yê viyay tiştekê yan em bêjîn ezalateka xwe di wêrê de diyar ket. Xwedê bo vê bo vê yanî mişkîlan bo vê arîşê du niyetê teyên. An an wî derhênerî hizra ew diyê ya kirî ku ew parê bo sînaryo hatiye danan bo wî bizivirî teve bo cê de ku bo wî bi xwe bizivirî teve çunka wî sînaryoya nivîsî. An jî xwe gelek mezin dibînît ku ku yanî wextê dibêjin Sînarîstekî bînî te harî xwe, sînaryonivîsekî bînî te harî xwe. Îhtîmala xwe ji wa ev dîtir dibînî têgehiştîtir an master an bo mesela ku ku li dîf çendê biçît wextê te gotî cenabê te bila guharên bêne kirin çunku nîne sînaryo ne ête guhartin an bo baştir an bo xirabtir dê ête guhartin. Bes wextê tu du kes bin an bi îngilîzî jî bêjine te du ser ji serekî baştir hizira dikin. Wextê du kes bin pirîn çunku çi xîlaf nakevte mabeyna me çi muşkîle nakevin. Tu yê dibêjî vêre min fikreyeka diye min divê divê biguhirim ez dibînim hosa dê gehît heke min dît rastî de hosa gehît û ez îhtîmala ez jî tiştekî harî te bikem zêdekeyên ser hişta hêztir lê bit. Belê wextê te gotî herêk xwe dibînît ku ez da da xwe diyar ket û Ji ber hindê jî çunku em harî karî û karî pêk venakin tu yê dibînî her em ê cihê xwe rawestayne û heke salê meselen biçin xelatekê an dua bînin jî ew jî pitir ew in pitir ew in ew ê ji derve jîn ew derhênerê Kurdê meselen cinsiyê dî welgirtîn ew in çin tiştekî tînî xelatekê tiştekî bes pa dîma hê nebû nebû Kurdistanê bû wê dewletê ya ewî cewaza wê helgirtî çunku wa jî dema wî ya kirî wa jî û dê derkevin dê bêjin wellahî derhênereke Kurd hosa hosa. Nav Kurd e. Yani ez li Dubai bûm tatin fîstevalê navê Kurdistanê çunku Kurdistan ne dewlet e di gavê. Em neşîn bêjin wellahî dewlet e. Navê Kurdistanê net hatin. Navê dewletê dixwe tatin an bi navê Ferensa tat an bi navê Swîd tat an wellahî xelatekî nade weşte de wellahî derhênerekê Kurd xelatayîne. Ê bes bi navê ew dî hatiye di fîstevalê de navê wî di vê pertoka fîstevalê de Denîmarka an Swîd an Emrîka an bo çi em dê vê vê ew diyê li xwe keyn. Em ji vêrê dest pê bikin em ji vêrê çêkeyn bila yê me bin çêtir eş em û me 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 çi ca wextê dibêjin me gote cenabê te jî ez ez çi cara yanî biraderek pisyar ket an me websaytek jî heye ve teqrîben 8 sala ez ez cihêla fêr dikem me nivîsînim gelek Talebên min li dewletê erebî li dewletê dî derketin yê dinivîsin yê bo televîzyonê dinivîsin. Li vê rê ye nizanim me wextê bêjin me xolek û du sê kirin belê berdewam nebûn. Me hinde plan hebûn ku em hindeka bigirîn ku hindekê şeraza jê bi derêxîn evê evê tiştek nik heye evê zanînek piçek nik heye em bo pêş bêxîn. Belê Zor jin. Em dihîne ser xwe li heqete destê xwe dane ser tiştekî giring lê de em vê peywendiyê wergirîn mamosta. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed heker fermoy. Êvar baştir. Ser çavêd min heker dengê Kak Ehmedî biçek bilind kin biradera. Belê xêrhatina mêvanê te dikim. Zor zor spas bo te. Belê, kerem ke kak Ehmed. Nisbet rolê sînaryoyê wellahî teban sînaryo tiştekî zorê muhîm e. Belê. Çimkî sînaryo wekî bêjin yanî. Rolê serekî ye yê yanî dramayê de, sînemayê de bes rast yanî ya sînaryo ew ê ku sînaryoyê danê rast e bi eqlê xwe fikir lê bike bes dibiya yanî raya ji wer bigirî bes ne rayê te yan dibiya rayê ew rayê ku wer tê girîtinîş yanî çito mirov min zor cara yê li sînaryosta guh lê bî yanî bernameça de dibêjin em axlebî wextê dixwastin ku min sînaryoyê danê dinivîsîn yanî Saet duyê şevê, sêyê şevê wextê ku dinyaya qir û bêdeng, yanî geleka wê digotîn min qelem û defter xiste mala 10-15 cîhal ew ê di xwe de dana min yanî tiştek dihête bîra min bo sînaryakê yekser ez dinivîsim. Paşî her di xwe careka dî yanî dê wê sînarya xwe ku ew tiştê ku min nivîsî dê careka dî pê de çime. Yanî ku tu rolê sînaryo yanî ku tu li kesekê ji werbigirî Diviya her pê de biçe yani tu xwe pê de biçe ve. Û ê min siya daxwazê jî ya hey di rêka bernameyê te de kir bişêm. Kerem ke. Nisbet Yekêtî Nîştîmanê Kurdistan li menteqa Akrê ne radyoyek heye Kak Ehmed. ne televîzyonek jî heye. Zor spas. Xoş babetî ve dîr e. Bişê yani me diviya sîstemek nokeyê hatî bêjinê sîstemê DVB-T. Kak Ehmed Kanalê navxweyî û yek asmanî rêka wê sîstemê HD yê navxweyî têne pexişkirin. Zor zor spas bi cenabê te Kak Ehmed. Biyaban yanî kanalê Duhokê ye em wekû xelkê menteqa Akrê da me jî wekû bêjin tiştek heba yanî wekû Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan li menteqa Akrê yanî min Kak Ehmed ez lêborîn ji te dixwazim bibûre min nevêtin ez bersivê ser tiştê wisa bidem û ser babetê tosa baxivim. Çimku ji babetî dîr e Kak Ehmed lêborînê ji te dixwazim. Tenê em dê bersiva te deyn ser em bêjîn ew pisyara cenabê te kirî ku bo min bû ew pisyar heker carekê hat û me êkê ser em bêjîn êkê di Nîştîmanê Kurdistan ve mêvan kir tu şêyî peywendî bi me bikey û babetê bi xwe bigehînî zor zor spas bo peywendiya te. Kak Ehmed behsê wê çendî diketin mamosta bêjîtin her em bêjîn sînarêstek dema sînaryoyê dinivîsîtin geleka fere peywendiyê twî gel dewr û bera hebin bo wekî hizirê twana wergirîtin boçûnê twa wergirîtin ser kar ketin ne şert ev rûke binivîsît qenaeta wî ya dirist bît sibahî bêtin texîreka êkser yanî ya em bêjîn ya giştî li ser hemî sînaryoyê biket wê xirekî bigorît berovajî em bêjîn tiştekî dî çêketin çenda fere mirov wisa Digel dost û birader û dewrûberê xwe bijît bo yekê sînaryoyeka saxlem girêdayî bîtin bi xelkê xwe ve girêdayî bîtin em bêjîn bi dîroka xwe ve bi mêjûa xwe ve binivîsîtin. Geleka fere, geleka fere ku berî hemî tişta ev berê me me ev diyê de dixwand got bi erebî bo ew ew gotin gotî el el edîb el edîb yanî ka dibêjin çi ne edebî kurê Wextê bêjin ibn bîetihî. Kurê bîa xwe ye, kurê menteqa xwe ye. Heke tu Jîngeha xwe. Kurê jîngehê ye. Tu heke li çeyxanê nerînî û tu li cadê negerî û tu li sera samonê heke xwe tu yê zengîn jî bî. Çunku karê te ev ku yani ku tu pêwîst nebî tu biçî di nav vî xelkî de têk helbî. Belê karê te pêwîst e. Çunku tu yê dramayê dinivîsî. Drama tişteke digeh te hemî xelkî, digeh te mirovê roşenbîr û digeh te mirovê Ev ev ew jî birayê me ne ev ser rasîfa tişta difiroşin an çunku drama Hemî texê civakî vedigirî. Belê. Em em gel ev dînînê ku bêjin yanî xwe dîrketin an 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 meselen narîn te çayxana an meselen zarorî ne ev cihêt cihêt melûmata ji xelk werî belê ev ev corê karê nivîsîne ev kak Ehmedî de behsî dikir pitir dokûmentê em Wextê şûlê dokûment çêdikin, filmekê dokûment bît, em pêwîst zanyariya ne melûmata welgirîn ji xelkî meselen ez ê behsekê çêdikim ser filan kesî. Min kitab înan min meselen hinde ez ê ser kesanekî çêdikim an kesayetiyeka mezin çêdikim. Diçim li hevalê wî geriyim, diçim li mala wî geriyim, diçim ka çi ser hatiye nivîsîn. Maşallah înternet vê gavê tiştê bi sanayê xistêne diçim ser hemiya derê xem ka min çi divêtin. Mesela pitir ji vî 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 corê şolî û ji karê heke drama bît yê yê wextê dibêjin yê mêjûyî bît yani çîrokeka mêjûyî tê de bît. Mesela ser tarîxê menteqeyekê tu divê biçiye mamostayê yani zankoyê tu ji melûmata jê welgirî tu biçiye mesela xelkê wê menteqê ka pîremêrê diwa ew dê diwa çi mayîne çi dizanin çi bêjin bo te. Belê şolê dî pitir yê dramayê xeyal tê de bît ana ew dî tu şî Yani wextê bêjin tu tu ser yani ser şiyanê xwe ser zira xwe îtîmadê bikey. Bes ez gel hinde me ku têkhel bibît û bizanî çi muşkîle hene. Ne ji dewama xwe bi derkevî çî rînît nexwazî li mal bin. Çin meselen dê şevê rînî dê tiştekî vexwe dê gêj bî dê şite mal dê spêdê şite dewama xwe û dê bêjît ez nivîser im an wextê tiştekî jî nivîsî gelekê dîre ji xelkî. Xelk lewa tişt nagehtê, lewa nivîsîn nagehnê, lewa dramayê me nagehe, lewa sînemayê me nagehin. Hemî ji waqi'ê ji cadê dîr. Ez nabêjim waqi'ê dibêjim ji cadê, ji kurê cadê dîr e. Exlebiyet xelkê me ew in, xelkê cadê ye, kasib in, feqîr in, ev ê wextê dibêjin yanî ne gelek Roşenbîr in. Tabaqa nîvê ye em bêjîn, ne li astê bilind bilind e û ne li xarê. Xarê jî nîvê ye am e. Çunku me divêt wa biguherî. Me divêt me divêt nama me bigehite wa da da baştir lê bê da da bête guhartin bo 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 layê baştir yanî. Yê roşenbîr xwe dibînît û nayête guhartin zî ew dê bînît bo xweşiya xwe û wextê dibêjin bes da filmekî an tiştekî bibînît an bo bo piçek Xweşiyê betan zewqê bibit. Ev têkhelbûne û ev pirsiyarkirine û ev gel xelkî têkhelbûn gelek geleka fere û geleka giring e bo nivîserî heke sînaryoyê bît anî çi ev dî bikin çi Mamosta em divê peywendiyê jî wergirîn. Babê Hanî digel me. Elo. Êvar baş. Babê Hanî. Belê em xêrana mêvanê te dikin. Zor zor spas. Êvar baş. Em. Baştir ser çavê min. Em ser mesela dînarê diaxivit. Baş e wê bêjit Kurdistan ne dewlet e. Belê. Heke Kurdistan ne dewlet e dê pêşmergeyê xwe heyî û destengê dijminî bigirê. Bavê Hanî. Dê sînarê xwe Belê. bêjit, dê Bibore. siyaseta xwe heyî. Bibore Bavê Hanî supas bo te. Heqet babet û ew gelek jêk dirin. Yanî gelek cara min dêtin ez ka bila ev kamîre bît biraderan. Belê. Belê. Gelek cara min divêtin, heqîqet min divêt ez bêjime biradera dibêjine min boçî tu hin tekîdê lê dikey ku peywendî babetî ve girêdayî bin. Wextê êkî axift li her cihekê em hemî zanîn Kurdistan herêmeka serbexwe lê em hemî zanîn ku heta vê gavê alayê Kurdistanê wek wê dewletbûnekî ne û hîviya me ew e û hîviya me ew e rastî yanî Ew roje wekî em bêjîn baştirîn û mezintirîn roj e ku ev tişte hebîtin. Lê çi tiştê em bêjîn dîrî tiştekê wisa nîne ku heta êk têlefonê biket ku bêjit wellahî ev e naçê bibêjin. Ne xêr ev e tiştekê adî ye û em hemî jî zanîn. Hêviya me hemî ew e ku Kurdistan bîte dewlet, Kurdistanê alayekê serbixwe bîtin. Em wekû welatê Kurd, wekû Kurdistaniyek em bêjîn pişikdarî di vîstevalên nîvdewletî yê di hunerî de bikeyn bo yekê em bêjîn xelatekê bînîn bo Kurdistanê bînîn. Xelatekê neyînim ku Kurd im bo welatekê xerbî bem yan an her welatekê dî bem. Tenê ev e bû lewa ez her gav bêjim bila peywendî babetî ve bin ji babetî dîr nekin. Mamoste em dihîne ser babetê xwe em dibêjîn Sînaryo çenda harîkar e ku em bêjîn derhêner û montêr û eve hemî karê xwe diristahî bi rêve bin. Çimku ne şert e em bêjîn evê ku sînaryo nivêsayî deq deq e yan em bêjîn firêm firêm li ser serê montêrî bît ku heta bizanîtin ka dê çi ket û çi naket. Bes heker montêr li wêrî bît dema tête nivîsîn dema em bêjîn Tête em bêjîn temsîl pê tête kirin. Tu nabînî dê karekî pitir baştir bi rê ve çît. Tu li wêrî jî nebîne şert e ew bişêt karê xwe yê montajî encam dedin. Ew bi xwe yanî kar wextê tête kirin bo heke em behsî şolê montêrî bikin ew harîkariya hemiya diket sînaryo çunku sînaryo me behsî kir ew êdî me got heke hebît an lawaz bît heke nebîtin dê ser çi şol kin divêt çîrok hebît Divêt karekter hebin, divêt paşî pêş kamîrê bête zarvekirin, ev ev nivîsîn e. Ser sînaryoyê, montaja yekê ser sînaryoyê tête kirin. Çunku pitir cara, yek car bo dramayê, drama wextekê dirêj pê pê çît heta teswîr dikin, heta meselen xilas bin îhtîmal e sê çar heyva. Digel wî wextî montêrê şol diketin. Montêrî sînaryoya girtî û yê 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 montaj dike dîf sînaryoyê. Ref qet dibêjine yanî teqtîa eşwayê an ya ewilî dê dê êt montaj ket. Piştî hingî derhêner çîtgel trênê tehtîmalê gelek tişta jê birin, bînin zêde an dirêjiyeka di vê rê de an sînaryo sînaryo wextê me ewilî gotiye te nexşeyeke bo şolî ka dê çawa şol ê te kirin. Zor can mamosta. Em dê bibûre. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn, em dê vegerîne ve babetê xola û em bijîn teqebil û pêşwaziya xelkî bo xola çawa xelk Pişikdariyê di xola de diket û çend bîte cihê mifayê û çend dîmayê li ser vê rêçikê em bêjîn itmînin. Bes da babê hindirînî wergirîn. Babê hindirînî êvar baş. Babê Hindirînî eger fermûy. Êvar baş, demê we xweş, xêr a Baştir se serê min zor zor supas. Kerem ke. Alo. Belê kerem ke em gel te yîne babê Hindirînî. Min pirsiyarê li vêrê hebû. Ser serê min. Zor spas erê di vî kawdanê nû ke em tê de li hember van dijmina ku em di şerî de ne aya çi sînaryo li dev sînaryoyên me an dramayên me peyda bûne ku filmekî an kurtefilmekî an sînaryoyekî bi xwe jê bibînin bo dirustkirina kurtefilmekî bîtin aya dê babetek hebîtin ku di vî şerî de Zor can. sînaryoyek dê peyda bîtin an ne? Zor zor spas bo te babê Hindirînî cihê xwe de pisyareka cihê xwe de. Mamosta babê Hindirînî behsê wê çendî diketin ku ev kawdanê vê gavê evê serê Herêma Kurdistanê hatî hatina va dirindên DAIŞ bo Herêma Kurdistanê wekû fikrek wekû sînaryoyek Serê em bêjîn cenabê te êkî ji wek wê hazir e tiştekî wisa xwe li hizira te de yan tu dibînî sînarês de em bêjîm giştî ew ên Herêma Kurdistanê çimku belku tu bi lê desta bin heqîqet yanî tu dibînî ku tiştekî wisa yê di nava mêşkê wa de peyda dibîtin? Rastî wextê dibêjin tu wextê tu wisa de gelek pêtiviye em em me karek ez dibêjim îcar drama çimku tesîra dramayê pitir e. Pitir dirêj dibît meselen heyveke an 20 xelekin an 30 xelekin pitir dewrê xwe digel xelkî dibînitin gelek pêve têne girêdan. Divêt rastî divêtin gelek şol heke çi nebît nizam heke karek bo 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 Remezanê an bo berî Remezanê an piştî Remezanê hat kirin. Divêt bête kirin ser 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 wextê dibêjin zîrekiya pêşmergeyê ser ser Wextê bêjin zalan başî û zîrekî û netirsîna pêşmergeyê ji va ji va ji va şera zarûrî bo em tiştekî nav her wextê bêjin Tiştekî sax bîtin hemoyê sax gelek gelek materyala hey û tu çê meselen du ekterê xwe beyê wêrê hema ew dîmenê te vêt şera pa hero hero maşallah xwedê pişta bişkênî hero yê wextê bêjin hêrişa dikene ser ser sengerî ser pêşmergê me. Em çiyan li wêrê gelek karê can bikin, em çiyan gelek fikrê nî çêkin, em çên ser sînemayê ew bi xwe wextî de wextê tişt çêdibît, wextê wextê dibêjin hedefek çêdibît an rîdanek çêdibît. Gelek cara ew karê hunerî wextê dibêjin hosta nagehît ku tu piştî maweyekê dî çêkî. Ekîd. Têgehiştineka ya ya wextê dibêjin ya giştî bo haletê naçêbît ku tu têbigehî Çi çêbû, çi çi neçêbû û tu çunku tu vêga mesela tu dê tu dê bes dê hela dê dê hel kê ka dê çawa hel bîtin tu dê diyar kê pêşmerge mesela çawa persîngewa re bes tu nizanî sibahî dê çi lê êt ew pê ew DAIŞ dê çi lê ên dê berze bin dê ên dê çin dê çi lê ên wextê te te dîtineka giştî bû vî hemî wezî hebît mesela em bêjin piştî çûna wa û divêtin ev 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 ragihandine ev tabi corekî ragihandinê vê gavê wextê em şilayekî şûl dikin em em dramayekî çêkin an filmekî ne corekî huneriye çunku vê gavê dibîte ragihandin çunku em ê dijî xelkekî wextê bêjin nameyekî em ê bo firê dikin an em ê bo xelkê xwe firê dikin ku ku em tosa ne û wextê bêjin manewiyatê xelkî piçek berz dikey û hêşta piştrast bin ku de pêşmergeyê hen Hazir in, amade ne yê xwe ruha xwe dikene qurban bo vî xelkî, bo vî welatî. Em çên gelek kar hindek klîp hatine çêkirin bi rastî can bûn. Çunku klîp jî nivîsîna klîpê jî wextî derhêner nivîst ew jî sînaryo corekê sînaryoyê ye. Çunku eger tu bê sehkê klîpê wekî filmekê biçîk e. Yanî wekî filmekê kurt e heke li şer bît an heke meselen Şairek bît an meselen stranbêjek bît yê li şerî an yê li cebheyê digel yê li sengerê digel digel pêşmergan. Ev jî wekî filmekê kurt ê nameyekê digehînît. Belê Wekî wesaiqiyek tiştekê wisa digehînît. Belê e belê ev diyeka dî min divêt ne ne ku rexneyê ez lê bigirim. Yanî min ev Pitir stran hatine çêkirin bo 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 pêşmerge yani bo ev diyê tu diyar ke. Belê stranê me hemî gelek klasîkî bûn. Yani ne ew stran bûn ew ê fi'len hemasetê dene pêşmergey yani rabît meselen wextê guhê xwe dete vê stranê hemasek bo çêbît û zîrekiyek bo çêbît. Hindekê wasa jî hebûn mirov ew ê dîbîtin bes pa gelek jî hebûn çunku bûne gelek em bêjin xeletî jî tê de bermişetir lê hatin. Bele yani heke te dît ba gelek ji wa strana yani mosîqa wa diya da bêjî da guhê xwe de da bêjî salê di hefteyan anê di heşteyan yani ne mosîqeyeke wisa ya hemasî bû ku bi rastî tu bi şey. Yani ew mîn te sera zimanê xelkî. Yani pitir ew hozanê hinde şaira gotîn pitir mane nik xelkî stranê tu stranê te vêt hevalê me stranbêj gotîn. Ez nizanim ka dê tiştek ê te nivîsin an hatiye amadekirin çunku em kes exbarê tîdî nizanît ka tiştek dramayek heye û bi rastî jî yani qeyraneka mezin hebû hemî hecet vigawê pendê hatine girêdan û fi'len ya dewrê xwe hebû qeyrana va va wexт dibêjin ya darayî ya pare nebûn û ya budcet meselen wizareta nebûn ku bidene hinde xelka şûl kin an bidene hinde derhêniran stafekî bînin bêjinê şûl kin. Çi eyb tê de nîne em ji derve jî bînîn em madem em dê jê fêr bîn bila bila ji derve bînîn xelkî nûke. Bila hindekî dixwe bideyne digel bila du sê careka dê fêr bin dê fêr bin dê zanin careka dê şûlekê can kin ew jî. Belê. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirin Kak Îdrîs ji mêj e li ser hêlê. Kak Îdrîs êvar baş. Êvar baş te dest xweş li te ceyên van Zor zor spas. Dest xweş li têda jî kê bes kak bilbil em hinde cerobana navê mamostayê bîne ser yê mêvan debzayn yani hinde cerob tayîben nizanîn bin yani Ekîd. Zor zor spas bû te rexneke ava kere îşallah. Belê sebaret belê sebaret babete bike ez bijim yani pêtivî bû evê sînaryo hat nivîsin wekî sêde gotî sînaryo çi nexşeke bû bû rîdanekê ev ev rîdanê serê miletê me hatîn yê xweş û nexweş borîna mujeyê de yani şino hema ev derfeta me peyda bû şino to êkê bû nike mefrûd bû yani şenet mezin hat bana me zextin bo nivêsîna sînaryo gelek giran yê giranbiha bû vî miletê he bû vî miletê tê me hatiye kirin. Ji ber hindê ez nizan yanî wekî ragihandinê de wekî şanê de sînemayê de em nabînin yanî ev gelekî yanî tiştê gelekî berkeftî hatine heke hatine kirin jî yanî nayêne pêşçavkirin. Ez gelekî seyde dikim aya seyda me sînema kurdî de me stêrê sînemayî peyda bûne hene. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Mamosta pisyara kak Îdrîsî ez bijim du la bi xwe vedigirît. Yek em bêjîn rolê Wezareta Rewşenbîrî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê em bêjîn rolê êkser heye et xurtkirina sînaryoyê de em bêjîn bi delîve dîtina kawdanên wekî vê gavê ku em bêjîn sînarêst rabîtin encamdana karekê baş yan heman dem de rolê kompanya çunku kertê taybet kompanî di welatên ku drama û sînema tê de pêşkeftî em dibînîn ku kompanî gelek rolê xwe tê de dibînin xwe bi xwedanê va kara dibînin. Tu çawa dibînî li Herêma Kurdistanê? Rastî îhtîmal e Hevlêr û Silêmanî bi şek pêngavê wextê bijim ciretir hat bine havêtin bo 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 vê meselê ku kertê taybet şûlê wa piçek pêşkeftîtir ê lê hatî xwe tavne şûlî ne ku bo mesela sînemayê bi tenê mesela pêwîst e çunku sîga pêwîst e ku tu tu dîaya çêkey tu ne şert e îla drama bî tu klîpê baş teswîr key tu çunku ev ev Tiştê mîzaniyet mezin tê de kesê şiyan tê de nîne ku ku xwe heke ez min behsî wa Silêmanî û Hevlêr jî kir wa bi xwe ev şiyane nîn meselen melyon dolara an 700 hezar dolara bidanît bo dramayeke ku da dramayeka kurdî çêketin. Vêrê dewrê an rolê hikmetê diyar dibîtin wezaretê divêt wezaret plan hebin. Plan hebin heke min bo cenîne ez zanim dramaya kurdî gelek ya zarûrî ye ya pêwîst e bo xelkî divêt hebît divêt min salê meselen ez ez her qenatekê her kenalekê kurdî çi nebît dramayek hebît heke remezan bît an ji bilî remezanê ew vêca ew kenal ka dê şên çin şên bi xwe sponsera înin an dê ji mîzaniyê dixwe an dê meselen bi rêka ka dê çawa wextê bêjin budceyekê ne gelekê mezin şên va kara çunku belke tu Bêjin kenaleka televîzyonê çêket gelek tişt dê hema li nav televîzyonê bi xwe yêne çêkirin. Îhtîmal e bo teswîrê, bo montacî, bo ev tişte kameraman û ev tişte dê hazir bin ku ku gel wa şol kin. Divêt min ewilî gote te me hemî tiştê heye me inyeta baş nîne. Me inyeta çêkirinê nîne, me inyeta şolî nîne. Heke me inyet hebît piştîngî dê plana danim ez ê çawa vî tiştî pêş êxim. Zor. Ez ê çawa meselen Dramaya kurdî dê dê nama xwe gehînim ji bilî xîtaba siyasî ya mubaşir ewa xelkê me biçekê jê ew dî bû jê xwe dikêşte piştê. Di drama gelek tişta tişê gelek guherîna bê bike gelek tişta bêjiye xelkî gelek tiştê nî di nav wextê bêjin ruha wî de sax ke ve ku fi'len vî erdî ve bête girêdan û heş welatê xwe bike dîfaa xwe bike ton û. Şêt karekî baştir ket. Belê. Mamosta tu dibînî ku sereray va lawaziyên ku cenabê te amaje pê kirî, tu dibînî ku me li parêzgeha Dihokê yan Herêma Kurdistanê bi giştî stêrên sînemayê me hene yan ne? Yan tu dibînî di ayîndeyê de hindek wec hen, hindek serûçav in, dê ev e bine stêrên sînemayê heger kar ser bête kirin? Rastê me ê theyn Bes wextê te gotî wextî her wekî sînaryo nivîsa ew jî yanî. Ti bilê destan e. Bele yanî me ê theyn çiko gelek gelek ev diyê diyê theyn gelek wextê dibêjin wekî wekî tehediyekê wextê ev kesek yanî civakê me xelkê me tête nav vî mecalî de. Tehediyeka mezin e yanî wekî îhtîmala ekterekê mezin bît wekî kak Hisênê an meselen Şahîn Kîvor gelek emrekî dirêj îhtîmal sîkê êk bi rast nîn bêjte ka were pa bo min nukteyekê bêje an min bi kenî bêxe an xelkê me ne negehiştiye wê merhelê ku tê bigehît eve jî karekê pîroz e karekê bi qîmet e karekê her yê dîtîn televîzyonê de ji xala ve dê meselen wekî muherricek yan wekî qereqozekê dê bûyî wî bi kenî êxîtin. Vica ew kesê tê te divê ew dê de gelek qurbaniyeke mezin e dayî şewilî. Gelek xelkê hên ne hazir in vê qurbaniyê bidin. Lewa dikêm in. Yê berî xwe yê dîtî, yê berî xwe yê dîtî ku ku çi nekiriye an meselen xelkî çi qîmet nedaye an lewa xwe nêzîkî vî vî ew dî nakin. Ez bijme te me me hevalê te hên zîrek in û yanî wek ekter çên Bi rastî çên heke heke bes xwe bo ekteriyê bidanin yê tenê zîrek û êk şiva kak Hesen Hesen ez gelek heş haziriya wî dikem pêş kamêrê gelekê danayê gelek şûlê wî cana gelek tişta digehînîtin kak şivan Etofê heye li Silêmaniyê ez heş karê wî dikem. Bes wextê me gotî ne gelek in em vêca danava jî nebêjin hindekê teynd zîrek in bes îhtîmala ez fetreyekê ji vêrê dîr bûm da sala jî ez li Dubay bûm min îhtîmala ez ê dîr bim ji waqeyê xelkî li vêrê belê. Zor can. Mamosta heger em bêjîn kompaniyek rabîtin bi înana dramayekê ya biyanî ya her welatekê dê rîklamekê çêketin min pêdivî hinde kese bo wê yekê evê dramayê li zimanê erebî, tirkî, nizanim farisî û heta kingî korî em veguhêzîne bo zimanê kurdî. Dê bînî her rewêrî hêvarîk yan her wextekî gelek kes diçine wê kompaniyê navê xwe tomar bikin çimku belê kur û keç çimku li kamîrê dernakevî tinê Dê dengê wî li ser wechekê derkevîtin û xilas. Boçî em bo vê çendê zîrek în gelek dê çîn û belku dê rolê xwe jî bînî. Yanî dê bo te tiştekî ket tu dê bêjî hema ev e ev e tu axivî. Bes wextî tu dibêjî were bo min ekteriyê bike nîne. Gelek dê lê gerî. Dê li wechê biyanî gerî. Cenabê te çêtir min zanî dê çî li Tirkî înî. Dê li Sûriyê înî. Dê yanî Gelek gelek kesa gerî heta du wecha ji kurka û kiçka jî. Heta tu dest xwe têxî. Eger çi ye em bûya dê wisa zîrekîn bo vê hosat lawazîn. Tu bêjî her eve bît ewa ku cenabê te gotîne şerteyek mil cadê bi rastîn biştê were keniya me bîne. Nikteyeke bêje e rast e. Ew êkş êkş egera ye. Egerê dî jî ku wextê me gotî heke bo kuriya bi zehmet bît bo bo cihêlî bo zalam ya bo kiçkê dê çenda bi zehmettir bîtin. Yanî xelkê me tênegehiştiye ekterî an an xwe ne bes ekterî îhtîmala xwe ev xwişkê pêşkêşkar e li televîzyona jî şolgen. Belê belê. Gelek ew dî bû çêd bin gelek yanî mewqif bû çêd bin an li cadê an boç min gote te berî televîzyonê berî sînemayê berî va va kara Muşkilêt me ji berî hingî dest pê dikin. Muşkilêt me civakî ne yê nav xelkî da ne yê. Wextê te ez dabû te ji dirêj neke mesela te gotî ya veşartiye ya ev ya dengî. Ku ya veşartiye ve pêş çav e. Em hez dikin tiştê veşartî bikin yanî gelek em tiştê mesela pêş çavê xelkî bes da xelk razî bî da xelk fikreyeka xelet çunku em bîn neve xelet me çi ev diya hosanî ne ku ez vî şûlî bikim ez min bawerî bi xwe hebît ku ez ev şûleyê dirist e ez dikim ne xelet e. Ev xelkeyeke yê xelet bît ber hindê ji vê rê guherîn dest pê diket. Wextê carekê du car kiçik hatin û derketin û û xilas bû waqeek wekî hajotina siyarê. Kê rojekê hizir dikir kiçikêt me û jinkêt me hemî dê siyara hajon. Îhtîmal heke berî heft sala heşt sala de ji kek cadê dîtba ev cad sîk hemî da rastê di berê xwe de tê ya siyarê dihajot. We nîne? Vê gavê Nîva sayiqa tu dê çî ser cadê jinkin afiret. Tu bijî ev tehîre jî wekî ya siyaqetê bi şeş heft salê dî bête gorîn. Heke ser bijme te inyet hebît. Me hemî tiştê me inyet nîne em em çêkin. Ez dê înim. Dê dê çunko da fikreyeka dirist jî ser vê ewdiyê çêbî. Çunko gelek xelkê me û gelek ji wesetê bi xwe yê hunerî gelek tesîr li hindê kir ku kiçik bi tirsî dibête di vî mecalî de. Yanî gelek tiştê xelet an an tiştê simet xelet an axiftinê xelet bi dî kiçika ve hatine yanî bi dî venan ku bes meselen filmekî yê şolkirî an meselen Dîf dîf tiştekê waqiî çêbû. Ne ku çi nebû. Yani ez nabêjim wallahi xelkê xelet e û meselen hunermend û ediyet me dirist in. Ne hunermend û xelkê em evêt evêt vî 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 karî da jî şûl dikin. Rastî wa jî ev ev diye neçêkir. Wa jî ev ev qîmete bo vê îhtîramek bo jinkê negirt ewa tête locationî meselen taswîrê diketin de ne derhênerî ne musawirî ne ew ekterê digel. Ev qîmete bo neçêkir da bîte nameyek bî hingte xelkî bêjit wellahî bira pa çi me çi ser nedîtiye. Ne ew bi xwe dê derkevî dê behsî ket. Wellahî filan tişt çêbû pa kiçik careka dî nayê te ve. An gu mala wê dê gulê bî nahêlim derkevî te ve ser şaşê an. Vêca mişkîlêt mazan yê deronî û yê yê tax dibêjin yê civakiyê nik me hîn vêt em îlac keyin da em şên va Karê dî bi rast kên û bi danîne ser rêkeka dirist. Em berev dîmayekê veçîn lê min nevêt ez vê xalê jî bîr kem eva cenabê te behsê xola kirî ku berî çendekê bû heqet ya ba min zîtir ev babete gihand ba te. Xol û vekirina xola û em bêjîn pişikdarîkirina kesa di xola de û gihandina babetê ku Yê ku hîn lê şareza tebîî we jî yê ji kesên bispor wergirtîn, serborên hey, derkeftinên bo welat hey bo yekî tiştekî nî pişte hizira wî de bête nav civakê xwe de bigihînîtin. Xelê çawa dê pişikdariyê id xola de ket? Ma ho xol jî ew nîne ku şaşê bi derkevît. Xoleke dihêye wêrê hindek pêzayîna dê ser wergirî bo sînarîstî, bo derhênanê, bo wênegiriyê, bo heta dîmayê. Ne şert îlla ekter e. Rast e. Bo tîpa xelk pişikdarî xwe di va xola de nake cenabê te gotî jê dîr in. Yani heke diken jî pa ka kes nîne. Bi rastî em yani ez bi xwe kesek im. Ez ne bêjim wextê dibêjin ciheteka resmî me. Belê belê. Ev xolê hatine çêkirin bi rêka yani Rêveberiya Daîra Sînema ya Duhok û ya Roşenbîrê ya Sêmêlê û ya Çap û belavkirinê ya Duhokê me me çê kirin. Ew bi rêkawat êne rêk xistin ev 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 xol. Çunku ez bi xwe neçe min ne meselen peymangehek heye da ez çê meselen an an cihek heye ku bernameyekê berdewam me hebîtin ku em bişên xelkekî meselen bo şeş heyva em bigirîn ku bişên nîne du rojin sê rojin meselen daîra rêveberiya sînemê dibêjtin filan rojê heta filan rojê dê dê belav vekin ka ez nizam min neytiye bi rastî ka Yanî di rojnama de têne xwarê an televîzyona de belê heman nik xwe îhtîmal ew heval diên belê diên dehekin pazdehek in welgirin ev tiştê em şên deyne em deyne em nîşad deyn mînî tên berdewamî berdewamî divêt ew xwe jî piçek ser xwe wastê nîne ez ez hemî tişta neşêm deme te hema çi karê dabî çi ew diyê dabî ez dê nîşad te dem tu dê hokê yadî hemî Wextê bêjin mumarese. Lê tu jî harîkar bî. Belê. Çunku ne heta dîmayê em dê em bêjin dê gel te bin. Vê te wextek bêtin tu cihê me bigirî yê dî ho bikete herîk em bêjin Divêt em lî hewl bidey heqet vêt hewl bidey. Mamosta ez ê dîma hêk pisyare ji cenabê te kem em bêjin hebûna rexnegira ev rûke belkû li herêma Kurdistanê gelek birader li cihê te rûniştine xwarê. Karên hunerî ve girêdayîne em bêjîn çi şanovan e û çi ekter e û çi derhêner e û çi em bêjîn edîbeke di her biwarekê de gelek em bêjîn lawazî yan em bêjîn kêmî behsê rexnegirî tête kirin. Bêjin rexnegiriyê kêm e. Heke rexnegir yê durist hebîtin tu bêjî ev biware pitir pêş nekevîtin? Xwe rexnegir ji hemî biwara de egerek in bo pêşêxistina vê. Wextê wextê dileke safî tê dinivîsît wextê li dîf ku ku wextê dibêjin hez diket ku ev kese pêş bikevît. An destê xwe bidan te ser ser wa xeletiya an wa lawaziya di karê wî de ka ne şert e karê sînema yan dramayê bît. Wî wextî wextê dibîte kesekê Yê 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 xelk niyasî tu bi vî mecalî ku wext dibêjin nezaheteka nikey, paqijiyeka nikey dinivîsîne de fiilen dibêjîtin bo vî bo meslehetê ne ku tiştê şexsî tavêt. Çunku rexne nik me hema tu pavê yê bes. Belê. Tu kêmasiya lê biderêxî tu selbiya tu ne neqda îcabî jî ya heye neqda wextê tu bêjî Avaker em ya bêjin rexne avaker benna avaker. bi erebî dibêjin belê ya avaker te divêt avakey tu dê ê bi şêweyekî bêjiyê û tu dê. Tu dişê ma beyna xwe wî jî ne şert e tu îlla Ragihandinekê de bêjî heta wî guh lê bîde. Da mazin bît mesele tu şêy digel bawê bêjî em hevalê te ne û em digel me çê bû gelek em lijna sînemayê bûn evdiyê bûn ya xwendina sînariyê bûn rêveberiya sînemayê li Duhok. Me gelek heval gazî dikirê me digotê bira here li vê li vêrê holê bike çêke û were ve da bo te meselen Çunka me me tiştekê can tê de dît. Em ne dirêjtin me wellahî tu hosa û na çê bî tu. Heçê me tiştek tê de dît ku kêm jî ba em de hinde ev diya ser nivîsîn û da bêjî ne bira here dîv va şol ke heke te dîv va dirist îna em dê bo te derbas baştir bîtin. Dê baştir bîtin 100%. Zor can. Vê cara rexneger jî dewrê xwe yê hey bes paş wextê me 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 berhem hebît me gelek film hebin me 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 wextê dibêjin me Qîmeteka mezin dramayê de hebî te me gelek kar hebin. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmayekê ve çî lê min vêtin cenabê te li wê çendê bêbar nebîtin heger te peyveka dîmayê hebîtin sebaret babetê me yê evrûk e. Ez keyfa min têt wextê ez bînim yekî cihêl bît kurd bît ne şer cihêl jî bît birayê mezin jî bît bi emrî wextê bi têgehiştin şû karekê can Pêşkêş ket bo xelkî. An çîte fîstevalekê ez li wê re bûm, ez li 10 sala li Dubayê bûm dihatin keyfa min dihat wextê. Gelek keyfa min dihat ku heval hebûn dihatin û xwe ferz kir yanî ser hindê re ku wez'ê me neyê wekî yê wa dewletayê ev ê çavê xwe dide nava û mîzaniya bûdca bû didanin. Gelek keyfa min bi hindê têt û ez hez dikim û ez herê amade me ez her dibêjime hevala jî heçiye Pisyar hebin, heçiyê sînaryoyek hebît bo bixînim û bo bizivirînim ev ev e jî hemî min gote ez vê bera ber dikem bes min niyeta min ew e ez hez dikim ev ev biware pêş bikevîtin di Kurdistanê. Mamosta û sînarestê zor berêz Se'dî Birîfkanî zor zor spas bo cenabê te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştinê digel te cihê serfiraziyê û serbilindiyê. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştirî vê çendê em gehiştine dîmoheyka xeleka ev rûke ya bernamê heweya rojane êvara badînan hîviya min ew e Em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.